Beşekên ji şofêrên teksîyan hatine Rêveberiya Veguhastina Duhokê bo birêvebirina mameleyên trombêlên xwe ku bûye biryar ta ku heyva 8 hemî teksî bêne şirît û logokirin. Belê di nerazî ne ji vê biryarê û dibêjin rewşa niha digel vê biryarê naguncît çunke pareyekê zor ji şofêran dê te wergirtin. Ne ظروفê هندê eseyda. Bila wê vetir biçe baş alemê pare nîne qeyrane. Xwedê nûke teksiya min تقریبا 500 هزار serin. Min tehwîl nekire ji bes me ev diyê çêkire logo ew. Bes gote du roja ez ê hatim min 3000 sarf kirin 5000 6000 ji minê davêje şinî em ê çin araqê ji lêdin ka ew ji teqrîben ka sihin çil teqrîben 70 80 هزار diçin 100 هزارek bije diçin. Em jî mecbûrî ne dî biryarê diçin. Bes hema bila piçekî harîkariya me bikin yani hindek daîraş müsaade me bikin em diçine pêşeş daîra. Heta ev sê rojine min şûlê xwe yê hêlay û şûlê min bes taksiye. Ez kirê darim. Ev sê rojin min şûlê xwe yê hêlay ez yê pê me. Ev masrafekî zêde xwe ma ser feqîr tatbîq dike. Ama çi ji bo ser feqîriye. Erê bixwedê. Ev biryara logokirina teksiyan dê heta serê heyva 8 bît. Rêveberê veguhastina Duhokê jî dibêjîtin. Dê şiyan danîne ev hemî teksiye bêne logokirin ew dê hewl dan Edgel wezaretê navxwe veguhastinê vî demî dirêj bikin. Heta êkê 8 şiyan da nabim bawer nekem ev tişt ev proje heta êkê 8 dîmahîk bêt. Em jî dê çend rêkeka daxwazêş wezaretê dixokeyn cihêt berpirskeyn ev mawe bête zêde kirin. Li Sinûrê parêzgeha Duhokê bi gorey amara nêzîkî 15,000 teksiyan hene û li meha çara îsal biryar hatiye dan hemî trombêlên teksî bêne logo şirîtkirin. Ku tanûke 1700 teksî kod bi rengê reş û 350 jî kod bi rengê qaweyî dûmayî înayne. Edgel da 3000 kesan formên mameleyan wergirtîne. Piştî heyva 8 dê trombêlên teksiyên bê logo hêne dest serkirin ta ku mameleyên xwe bi dawî tînin. Nûjer Mihemed Kursat News, Duhok.